Wî de ferman e, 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 dayê li me ferman e. 14 Tebaxa sala 2007an her di bîra xelkên navçeya Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê de ye. Kesê teqînên wê rojê kirin xelkê ew dîtibûn. Lê ji ber ku xelkê dewrûberên Şingalê ne, Kurdên Êzîdî kirîvantî bi wan re girêdabûn. Îro li Şingalê şîne li Sîba Şêx Xidir qîrîne û li Til Ezêrê kulik û xirqe bixwîne. Lê kirîvê wan çar loriyên bomberêj di do bo Gir'izêr û di do bo Sîba Şêx Xidirê kirin bersivdayîna dana kirîvatî û biratiyê. Ew ê xwe fecirandî hatina gazîno. Wextê hatîne gazîno min dît bi ser gazîno ketin û min dît dahatin jî. Gotin got tiştek vexwarin û dahatin. Roja dîtirê saet şeş û rib'ek ez li derê mal dê rûniştî bûm. Terempêlek hat. Tan terempêl ji vanê tankê avê bû bodiyek li ser kiribûn. Wextê ke hatî xwe Me lî nêrî, min lî nêrî, min got wela ev ev terempêla ev çevre şiklê wê gelekê çevre 34 mêtera ji min derbas bû û fecirî. Xezal Hecî şeş ji mala wê di teqîna Gir'izêr de jiyana xwe ji dest dan. Piştî heft salan dîsa xwe dibîne ew rastî hêrşê hatiye û îdî ma hizra wê zarokê ji teqîna 2007an riha bûn ji tracîdya 2014an saxlem derkevin. Û zarokên me hemû li wir bûn û li xaniyekî de bûn. Aha min jî dawa xwe hat kir da keçik û sîpeykên me nebîne hemû li xanîkekî de bûn. Ew Xwedê kene nêv me de me terempêl ji me birin. Terempêl ji me birin rişaş li ser serê kurên min danî got dê siwîcê xwe bavîje. Sala 2007an çekdarê Daeş nebûn. Lê li gor Kurdên Êzîdî her eyna destî ye. Yê her du hêriş ser Kurdên Êzîdî birine. Her du fermana jî xelkê menteqê bû ew ê dike nan û xwê me dixwarin bûn. Xelkê menteqa me bû, xelkê heke me daynû standin vê re dikir, xelkê ke min li ba yek û do dirûniştin, xelkê em kirî vê yek dixwînê bûn. Me behweriya me li yek û do dihat. Her du ferman jî her her cînarê di me bi me kir. Xelkê Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê mîna piraniya Kurdên Êzîdî êdî aware bûne. Got heykelekî de 21 xêzan ji Gir'izêr hene û nêzîk ji heykel cûreyekê ji xwe re ava dikin. Xwedê tu zanî hema mirov li kê derê vê her vê ciyê xwe çekê xweş bike. Em nizanin kengê em ê em vedigerîn. Bes pa me hêvî heye em zû em zûtirîn wext em vegerîn. Bes pa mecbûr e sibe zivistanê ê çadir û ew zehmet in gelekê. Vê cem vê her ciyê xwe xweş bikin ji ber wê yekê. Li gor layanên berpirs 313 şehîd û zêdetirî 700 birîndar di her du teqînên Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê de ketine. Ji bilî ziyanên maddî ê hin jê wê demê hatin qerebûkirin. Bes dewr û berê di me wî çaxî ew ê teqîn li Gir'izêr kirîn, her dîsa ev paşmayê Daîş bûn, her wî çaxî her ev fikre bû. Wî çaxî behseke qewî hebû madde 140 referandomek çê bit, îstîftaek çê bit li menteqê, xelkê menteqê dengê xwe li ser bidit, bêne bi ser Herêma Kurdistanê ve. Daxwaza xelkê du ferman di heft salan de derbas kirine, jiyaneke normal li mal û deverên xwe derbas bikin. Lê ew mafê hemû yasayên cîhanê parastine li ba çekdarên Daeş naxwe. Û êdî xelkê Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê wekî hemû Kurdan çavlirêne çekdarên Daeş ji deverên wan û ji temamiya coğrafya Kurdistanê werin derkirin. Ji ber trajediya sê tebaxa sala 2014an aware bûne. Di awarebûnê de trajediya 14 tebaxa sala 2007an bi bîr tînin. Da rewşa wan bibe mîna lîstokeke Rûsî lê ne bûkek di nava bûkekê de li ba Kurdên Êzîdî êşek di nava êşekê de ye. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Komelgeha Xankê.